Kurd dibêjin baxê nemerda şîn nabin û bi gul nabin. Baxê nemerda şîn nabin û bi gul nabin. Belê. Yani ev ê wata wê ew yani ew mebesta wan jê qala ê çavteng û ne comerdik. Yani wata wê tê kesê bê sûde û bê fêde û qencî ji wî çê nabe ewaya divê mesela baxê go kesek jê nexwe û derbasî nav wî baxî nebe, nav darê wê nebe. Tev go şîn bijî xwanê dikê go neşîne. Ma wexta dara ez mêwê wê nexwim û ez di ber herim ez li ber sîdana wê rûnenê. Yani şîn bijî li ber çavê min neşîne. Wilo tê ez êm yani. Kurd dibêjin go keskî li ber yani ew mêrkê xwediyê ew yê xwediyê wan dara divê filan kes keskî destê xwe li ber derî wî neşuştiye. Belê. Yani parîk nan nedayî kesî û deriyê xwe ji kesî ve nekiriye. Û zaten wexta ne merd bijî kesek ne wêr derbas bi nav darî wî û nekarî destê xwe bavê ji mêwê wan dara û ne wêrî jî li ber sîdana wan dara jî xwe xweş riyê biparêzê yani. Divê em ê çîrokekê bibêjin wilo wek mîsaleke vanê êg kesê ne merd û çavteng yani ne comerd e. Divê rêwiyek derbas bûyî xwediyê bax li wir sekinî silavê lê dike jê divê merheba ew roja te bi xêr ew êvara te bi xêr ew ya lê vedigerîne divê hema divê law ez ji te divêm selamu aleykum ya merheba tu ji min divê hema ew ya gokeko go tê bêje selamu aleykum ez ê bêm aleykum selam tê bê ez ê derbas bim nav darê te û ez ê destê xwe bavêjim mêwê dara ez ê bêjim nea. Tê bê çima ez ê bêjim hema. Hema ji ano ka di hema. Pêşî di serî di hema. Berî go selam aleykum wî go hema. Îja bira ew baxê ne merda şîn nabin ne gul ne şîn dibin. Yani ew heta gişîn bin jî li ber çavê mero nexuyaye. Yani rast. Rast. Agirî. Agirî xwîn digirî. Agirî çi dibêje? Kekê Elî dilê Kekê Ehmed Rostem xweş bibe, xweş gotinê pêşiya serrast dike. Dibêje ku gotina pêşiya disa tu min bizirînî ya zê te re bêjim. Gotinê pêşiya disa li min vegerînî. Baxê nemerda şîn nabin û bi gul nabin. Baxê namerda şîn nabin, mirovê ku namerd be û jiyana wî û axiriya jiyana wî baş nabe. Yani mirovekî ku namerd be û kesekî ku pê nesekine, piştî wî ku gelê xwe re baş nebe, miletê xwe re û xelkê xwe re, cînarê xwe re, derê xwe re baş nebe û jiyana wî piştî wexta xerab dibe. Çima xerab dibe? Gel tev nas dike êdî çi ye. Yani û nemerd e, baş nîne û çavê wî ji cînarê wî re bar nagire û çavê wî ji miletê wî re bar nagire û deyekî destê xwe bavjê em bijin vala vedigere, ew mirova axiriya xwe baş nayne û ew mirova ku ket bin xaliyê xilas dibe. Em bêjin mirov heye 100 sal e miriye hê navê wî deng dide, hê 200 sal e, 500 sal e jiyana xwe ji dest daye, hê tê xwendinê navê wî û dibê Elî Kolo mirovekî wekî em bêjin merd bû.